Tevî bangên rejîma Esed ji welatiyên Sûrî yên ku li derve dimînin ji ber vegerên sermal û milkê xwe lê tanha metirsiya girtinê ji aliyê rejîma Esed ve dema ku vegerin li cem wan heye. Welatiyên Sûrî her wiha nirehetiya xwe derbarê sozên Rûsî jî ji bo vegerê biriya dergehên sînorî re didin xuyakirin û nebaweriya xwe derbarî daxuyaniyên Rûsî yên girêdayî bi vegera bi sedan ji penaberan ji bo Sûriyê biriya dergehê Nesîbî hevsînor bi Urdunê re welatiyên Sûrî tu baweriyê pê nakin. Çalakvanekî Sûrî ji Ajansa Orient ya ser bi opozisyonê ve got ku gelek astengiyên vegerê hene û metirsiyeka mezin li cem xelkê jê tolhildanê heye eger vegerane Sûriyê ku eger heye rastî girtin û binpêkirinan ji aliyê çekdarên rejîmê ve werin. Her wiha metirsiya wan ji kişandina wan ji bo leşkeriya neçar jî heye û ew propagandayên ku Rûsyê û rejîma Esed jê re dikin ji rojevê gelek dûr in. Piştî vekirina dergehê Nesîb mîdyayên ser bi Rûsyê ve gelek caran hewldan bidin xuyakirin ku penaberên Sûrî vedigerin malê xwe lê çavdêran li ser rewşa Sûriyê tekezkirin ku tu welatiyên Sûrî naxwazin vegerin ji ber metirsiya wan jê tolhildana rejîmê her wiha ji ber rewşên aborî û yên ewlekariyê ku Sûriyê tê de derbas dibe heye. Berî demekî jî Rûsyê destpêşxeriyek derbarê vegera penaberên Sûriyê yên ku li welatê dewêrdora Sûriyê dimînin ji Yekîtiya Ewropayê re pêşkêş kirbû lê welatiyên ku Sûriyê tê de penaber bûne wekû Libnan û Urdun û Tirkiye bersiv derbarê wê destpêşxeriyê nedan xuyakirin. Her wiha welatiyên Sûrî jî nirazîbûna xwe derbarî wê yekê nedana xuyakirin.